Silav qutabiyên xweştivî li bendên hê pişkayekê li babetê her ne hesar e. Erê te dizanî ku hesare jî wekî stêra e gemseh keynê bi çavê asayî jî dihê nedîtin. Hindek hesare li ne hemî. Ew ê ku nêzîk bin û her wesa qebarê wan gelek biçîk nebin û di şevekê de bît di wextekî de bît ku esmaniyê bê hewr bît û bê dûkel bîtin. Eger em bên sehkeynê ku ev peyve hesar an kewkeb il çi hatiye. Ku beramber peyva îngilîzî wanderers bû peyveka Yunanî vedigeriye teve ku ramana windabûnê ku hesaret nav boşayeke gelek mezin yê di windabûyîn. Yan jî ramaneka dî wanderers tê teve mutecewil an ku gerok ku ev hesare du rojê dizivrin gerokin berindê dibêjinê hesar. Lê wekî me gotî hindî bi çavê asayî tête dîtin Tenê ew hesarê ku nêzîk bin û qebarê wa jî têra hindê mezin bin ku bi çavî bêne dîtin li erdê re. Zana demê berî pêşkeftina teknolojî serdemên berî nûke de demê hesara seht kire hesara dizanî ev e tenên fîzyayî ne û made ne di boşayiyê de û dişên pêşbîniya cola wan jî bikin lê wan ev cîhane venedîtin yanî hemî hesare nedîtin heta çerxê hevdê de. Demê Galîloyî teleskop bo vekolîna hesare û stêra karînayê. Lê heta çerxê hevdê ya diyar nebû hemî hesare nehatibûne dîtin ber karneyînana teleskopê. Çimkî sedê hevdê de teleskop hatine çêkirin û serdemê zanayê Galîlo bû ku karînayê û hindek hesare û heyv û ew ê dîke dîtin. Komara me ya rojê, roj rojê vedigirî digel ew hesarê dewrûberî wê ji bilî hesara çendîn tenûçkeyên dîke wekî heyv û her dûr hesarekê dizivirin yan jî ew neyzek û hesar û çikêt biçîktir û hemiyê di komela rojê de. Yanî komela me rojê tenê roj û hesara pêk nayêtin. Li hesar û çika û heyva û neyzeka jî pêk têtin. Û komela me rojê sîstemekê tê tu çît û hatin û çûnê dikin. Sîstemê mezin û sîstemê biçîk jî. Heswere li gel rojê ew sîstemeke, sîstemekê mezin e. Sîstemê li wê biçîktir jî yê heye ku her hesarekê jî bi xwe hindek heyv dî wê dizivirin. Ew jî sîstemeke biçîktir pê wekî Zuhelê bo nimûne ku hesareyeke û çend heyvek jî dî wê dizivirin. Ku ew bi xwe jî sîstemek e, sîstemekê biçîktir e. Yanî komela ma rojê çend sîstemekê mezin û biçîktir pêk têtin. Pîvana dûratiya di navbera hesaran de. Wek ya diyar ya bi sanahî nîye dûratî di navbera du hesara de an rojê bo hesarekê du bipîvî. Çimkî dûratî bi milyoneha kîlometre ye. Ne wekî ser erdî ye çend metreka an çend kîlometreka an sedkîlometreka. Lêre de bo pîvana dûratiya di navbera hesarê de du rêk têne bikayînan. Rêka ewilî yeka gerdûnî ye, rêka duê xêraya ronahiyê yan jî em bêjinê salên ronahiyê ku me li bendê heştê jî behs kir. Salên ronahiyê bi çi tête derê? Destpêkê divê em bizanîn ku her çirkeyekê ronahî çendê diçît? Bi 300,000 kîlometre ser çirkeyekê çît ronahî. An eger metr hesêb bikin 300 milyon metr di çirkeyekê de diçîtin. Madem em bo çirkeyekê dizanîn em şên bo Xulekekî bîne derê ku xulek 60 çirke ye, 60 caranî 300,000 kîlometr diket nêzîk 18 milyon kîlometr. Ew bû deqeyekê. Vî şêweyê tu şê bû saetê jî bîniye derê, paşî bû rojê jî ku 24 saet e, cara paşî tu şê bû salê jî bîniye derê. Yanî salên ronahî ew e pênaseke pênasekê bideyîne vê bîrango bînîne ve. Ew dûratiye ewa ronahî salekê dirît. Ronahî salekê de çendê dibirît? Ku ronahî salekê de 9.4 nêzîkî 9.4 trilyon kîlometr çîtin. Eger stêrek an cihek tiştek li yên me dîr bîtin salekê sala ku ronahî yanî bi reqema kîlometra diket 9.4 trilyon kîlometr. Trilyonê 12 sifrê heyî de bîr te bête me. Do bim zanîn rêko ewilî ku eva me behs nekirî ya salonayê dubare bû. Bes yeko gerdûnî taze em dê behs kîn pûla nehê de. Yeko gerdûnî an ku astronomical unit. Navenda dûratiya di navbera erdî û rojê de ye nêzîkî dûratiya 150 milyon kîlometre ye. Hêmayê AU bû bikar dêtin. Li çi hatiye ev peyve an yeko gerdûnî? Qiyaskirina an pîvana navbera rojê bo erdî ya îna derê ku dibêjinê 105 nêzîkî nêzîkî 150 milyon kîlometre. Eve ya kiriye unîtek an ku yekek bo hesarê dî jî tête bikarînan. Eger roj bo erdî 150 milyon kîlometr bît em şên bêjinê eve êk AU ye. Êre me yê nivîsî xwarê êk yeka gerdûnî an êk AU. Eger hesareka dî dûratiya wê du cara hindî evê mesafê bû em dibêjinê du AU an du yekên gerdûnî. Eger sê cara ya hinde bû dûratiya wê em dibêjinê sê AU an ku sê yekên gerdûnî. Mifoyê karînana vê yekê bû çi ye? Em dê xwe ji van jimarên mezin xilas kein. Demê em dibêjinê roj bo erdî 150 milyon kîlometre ye, em tenê dibêjinê dûradiya wê êk AU ye. A tu ve. Îca tiştekê dî an hesareka dî ya dîrtir bît, ev reqeme dê bû me bi sanayîtir bît. Eger du cara hinde dîr bût bîte 300 milyon kîlometre, em dibêjinê du AU. Eger çar cara hinde a dîr bût ket 600 milyon kîlometre, em bes dibêjinê 4 AU. Bi wî demê an ew katê ku ronahiya rojê digehîte erdî 8.3 xuleka vedikêşîtin. Her êk li vala kêşa em bêjin ev e êk xuleka ronahiyê ye. Êk, du ev e heşt in. Heşt gel pîçekê yanî 8.3 diketin ev rub'e. Yanî nûke êk AU ber bû rona bû demî an wextî çendê vedikêşît heta ronahî digehîte erdî êk AU nêzîkî 8.3 xuleka ye. Bû dûriyê êk AU yeksan e bi 150 milyon kîlometr. Vedîtina komela rojê. Wekî destpêkê me behs kirî. Me got berî pêşketina teknolojî heta çerxê destpêka çerxê hevdê jî. Hemî hesare nehatibûne dîtin çimkî bi çavê asoyî nehatine dîtin. Heta teleskop hatiye bikarînan li serdemê Galîloyê de. Yanî heta çerxê hevdê bawerî bi wê yekê bû ku heşt tenê di gerdûnî de heyîn. Ew her jî çi bûn? Roj û erd û heyv ku ev bi xwe têne dîtin bi sanahî gelek nêzîk in. Yanî roj ber hecmê wê yê mezin tête dîtin. Digel Etard û Zuhre û Merîx û Muşterî û Zuhel ev bi çav totine dîtin ku ev e diyar bûn. Lê li dûmahiyê çerxê di hevdê de teleskop dahên ra. Li dûmahiya çerxê hevdê neh tanên diyên mezin hatibûne dîtin ku heyvên Muşterî û Zuhelê bûn. Ne Muşterî û Zuhel, heyvên Muşterî û Zuhelê hatine dîtin. Di çerxê hejdê de hesara Uranus gel du heyvên wê û du heyvên diyên hesara Zuhelê vedîtin. Ev e çerxê çendê de hejdê de Uranus hate dîtin gel du heyvên wê. Di çerxê nozdê de hesara Nîptun û çend heyvên hesarên dî hatine vedîtin. Di çerxê bîstê de hesara nehê ku Pluto ye hate vedîtin. Her du komelên rojê yên navxweyî û derveyî. Em şên komela rojê dabeş kein bo du pişkên bineretî. Ew jî komela rojê ya navxweyî û derveyî. Ew ên ku ew hesarên nêzîkî rojê em dibêjinê hesarên navxweyî an ku komela navxweyî. Ew ê li dûr em bêjinê komela rojê ya derveyî. Hesarên navxweyî. Hesarên xweyî Etardî vedgirî ya Zuhre û Erdî û Merîxê. Çar in. Gelek cara navekî dî jî dibêjine hesarê navxweyî, dibêjine hesarên erdî. Çimkî ev zûr nêzîkê erdî ne, ben dibêjine hesarên erdî. Sexletekî diyê van e, em bişin ew bibêjin nêzîk in ji rojê. Nêzîktir in ji rojê, ew ê dî dûrtir in. Û royê van e yê çi re û yê kevrî niye. Her çend heyekî li wan e sexletekî xwe taybetmendiyeke xwe heye bes yê di navbera wan de hevbeş ku royê wan ê çi ro kevrî niye. Hesarên derveyî. Hesarên derveyî ku Muşterî û Zuhel û Uranus û Niptun û Pluto vedigirîtin. Ji bilî Plutoyê ev her çarên dîke wî di mezin in û pitiriya ji gaza pêk tên. Bi hindê navê we jî zûrbey car dibêjinê hesarên gazî yanî navekê dî dibêjine hesarên derveyî dibêjinê hesarên gazî. Çunkî pêkhatê wan zûrbey gaz e. Û hesara bestî anku Pluto bi tenê hesareka biçîk e û çire û kevrînî ye û di komela rojê ya derveyî de. Yanî ev her çarê dî li gazê pêk tên pêkhatê wa. Lê Pluto ya ciyawaz e ji wan hebxwe her her komela hesarên derveyî hisêb e. Lê Pluto bergê wê anku hesareka bestî ye û hesareka biçîk e di nav vê komelê de. Êdî hemî di mezin in. Di serdemekî de û nûke jî gelek zana hisêb nakin digel hesara de dibêjinê ev hesare niye lê zorbey zana bi hesare dadinên reya wan gel hesarê em jî hep hesare hisêb dikin. Lê ciyawaziya wan gel van her çarên dîke ev e pêkhatê tu digazîne û dimazin min qebareyê ve hindî Plûtoya qebare ve yê biçîk e û pêkhatê wê yê bestiye û biçûk e. Kurtiya babetî. Her ne hesareke li dîv zivrîna wan li dîv rojê de bi vî şêweyê hatine rêzkirin ku Etar, Zuhre, Zewî, Merîx, Muşterî, Zuhel, Uranus, Niptun, Pluto. Û du rêge me hebûn bi pîvana dûrotiyê di navbera hesara de li bûşayê de. Ew îş. Yekên gerdûnî digel xêroyên ronahî anku salên ronahî. Hesarên navxweyî li çav hesarên derveyî zor li êkodu nêzîktir in û biçûktir in û reqtir in.